سلااو دەمباش گۆدارێ دەنگی ڕادوا چرا شنگال ئەس بەسی ئاوستا ji بەرنامی ئەماگێ بۆرەمە میژارەمە میژارێ هەشتی ئاداریە لەسەر هەشتی ئادایرە ئەمێ هەنێکی پارڤەکن هەشتی ئادارێ چاوە هاتیە یعنی پیرۆزکردن و چاوە تێت کەتیە دیرۆکەدە ناوێ ژنێ لە دیرۆکەدە هاتیە نویسان بە هەشتی ئادارێ هەشتی ئادارێ لەسەریدا لە هەموو ژنێن جیهانێ لە تەبای ژنێن ئێزدی پیرۆز بێ نهاجی مهوانامە ئەندامە ئەکادمیا ژنەلۆژیا شنگالێ عەدول شنگالی تبخێرادی Sağ gelek spas dikin em jî heştê adarê ya pêşiya me ji hemû guhdarwanên Çira FM û hemû jinên êzîdî pîroz dikin. Em ji li te pîroz dikin spas dikin. Wataya heştî adarê dîroka wê rast tê fêmkirin û tekoşîna wê çawa tê dayîn. Îro tekoşîn tê meşandin ya na? Em spas dikin ji bo derfeta vê bernamê. Beriya her tiştê îro 27 Sibatê ye. Em ji rojekî dîrokî ya salvegera rojekî dîrokî de ne. Wekî hûn jî dizanin par vê rojê 27 Sibatê rêbera po ji grava İmraliyê bangawaziyekî dîrokî kir û hem em dikarin bêjin ku hem di dîroka têkoşîna Kurd de hem di dîroka têkoşîna jinan de hem ji dîroka têkoşîna mirovahiyê ya ku bikaribe azad û vekev jiyan bike de guhertinê pir mezin çêkir. Îro em di salvegera vê bangawazî de ne em destpêkê vê kêfxweşiya xwe tînin ziman ku îro bi tasvîrekî nû ya rêbertî em dest bi roja xwe kir û em vê heştê adarê ya ku li pêşiya me de jî dîsa bi hêz û qeweta vê bangawaziyê û di heman demê de hêz û qewet û moralê ku me ji vê tasvîrê girtiye em ê pêşwazî bikin me destpêkê xwest em vê bêjin rêbera po wekî her tim îro jî di bangawaziya xwe de di rîsala xwe de dîsa behsa têkoşîna jinan kir dîsa behsa têkoşîna jinan ku ji dîrokê heta roja me îro dîm didimin teadada maye dîm didimin koletbûn û zextê mêr de maye dîsa jine û ji ber wê jî ya ku li her zêde xweyî li vê pêvajoyê derkevin jî jine vê bangawaziya nava rîsala xwe de dîsa vê peyamê bi taybetî anî ziman em vekî jinên êzîdî em dikarin bêjin ku em ê vê heştê adarê em ê bi vê rihê pêşwazî bikin. Heştê adarê esasê xwe de belkî bi bûyerekî bi rewşekî dest pê kir feqet di roja me îro êdin 150 sal zêdetir ser re wext çû dema em rewşê mêze dikin êdin bûye rojekî têkoşînê ya cîhanî yani ji cihekî ji xakekî ji netewekî ji milletekî derket û ji bo jinan bû têkoşînekî ya cîhanî ya navnetevî di vê astê de rojekî têkoşînê ya pir girîng e pir muhîm e em di vê astê de heştê adarê pêşwazî dikin wekî hûn jî dizanin di sala 1857 de li Amerîkayê jinên ku li fabrîqeyê de dişoxilîn ket didan ji bo ku bikaribin di şert û mercên însanî de şoxilê xwe bikin ji bo ku bikaribin di saetên pir zêde şoxil nekin ji bo ku bikaribin ratibên xwe di qandî keda xwe bigirin dest bi têkoşînekî kirin dest bi îsyanekî serhildanekî kirin encama vê serhildanê de işte hêzên ye faşîst hêzên ku ya li dijî hebûna jin derdikevin keda jinê dîm biçûk dibînin jin dixwazin tu nebikin di astê hebûnî de di astê aqliyetê de di astê fizîkî de dixwazin tu nebikin li beramberî wan jinan kiryarekî hovane pêk anîn deriyên fabrîqeyê li ser wan jinan girtin û encama şewata ku di fabrîqeyê de derket jî 129 jin jiyana xwe ji destan em di şexsê wan jinan de hemû jinên ketkar hemû jinên têkoşer hemû jinên ku dixwazin ji bo mafa jiyanekî azad ji bo mafê jiyanekî vekev ji bo mafê jiyanekî ku bi rengê azadiya jinan tê jiyan kirin di vê oxirê de têkoşîn kirin û jiyana xwe ji destan em hemû jinan bi rêzdarî bi bîr tînin û em îro dikarin bêjin ku têkoşîna me jinan rastî jî ser vê ronahiyê dimeşe berdenên ku bi hezaran me daye berdenên ku li fabrîqeyên li Amerîka me daye berdenên ku di kolanên Parîsê de me daye berdenên ku li Çiyayê Kurdistanê de me daye berdenên ku di Çiyayê Şingalê de me daye berdenên ku li her ferayekî li cihekî ku jin hebe û têkoşîna xwe azadiye meşandiye têkoşînê di dijî zilamsalariyê meşandiye û jiyana xwe ji dest daye em di ronahiya wan jinan de dimeşin em ji ber wî dikarin bêjin belkî 150 sal zêdetir ji ser heştê adarê re çû û ev roj wekî roja cîhaniya jinan hate qebûl kirin wekî hûn jî dizanin em di ber vê ronahiyê de îro têkoşîna xwe pêl bi pêl zêdetir dikin işte beriya niha em dema di zivirin 150 salan hebûna jin di nav siyasetê de ew qasî ne de hate qebûl kirin hebûna jin di nava aborî de ew qasî ne de hate qebûl kirin heta mesela qanûnekî hebû
Zilamekî jî aynı şoğlê dikir, jinekî jî aynı şoğlê dikir. Fakat ji ber ku jin küçük dibînin, çi aqil hebû ratı bêjin jiya zilama kêmtir bû. Digo ji ber ku keda ku jin dide bêqîmet e. Em ji nêzîkatiyekî wisa hatin. Em ji ferasetekî wisa hatin û qad bi qad. Hema bêje hemû qadên jiyanê de jinan tekoşinekî pir mezindan. Ve encama vê tekoşinê de îro heger em îro dikaribin nivir bernameyekî jin çêbikin. Heger em îro dikarin xebatekî jinan bimeşînin, em îro meclisekî jinan ava bikin, artêşekî jinan, işte ji bo şingarî em bibêjin, wekî yejeşê, wekî asayişa jin em bikaribin ava bikin. Em îro heger dikarin xebatên jînolojî bimeşînin û her wiha yani gelek xebatan da ew de encama tekoşîna van jinan da pêş ket. Em nikarin xelekekî 150 salan jî hevdî qut bikin û beriya wîna jî. Yani tekoşîna jin ji roja ku aqliyeta zilam ketiye, meriyetê ketiye dewrê û her tim jinan di paş te xistiye, tenê kuştin ji jinan re hiştiye. Tenê zilim ji jinan re hiştiye, tenê te'del ji jinan re hiştiye. Fakat jin tu carî serî netewandiye li beramberî wê restiye. Dîm li ber xwe daye. Dîm xwastiye xwe serpêya bigire û ew de neticeya wê tekoşînê de jem dikarin bêjin tekoşîn ne tiştekî ku qut dibe ye. Tekoşîn esas her berdewam dike. Doh jî hebû, îro jî heye ve bi pêşerojê jî her hebe. Ya ku vê rastiyê vê tekoşînê ji bo rastiya xwe em herî zêde bêjin, ji bo tekoşîna xwe em herî zêde bêjin, ya ku bilind kir rastiya rêbera bû. Erê rast de tekoşînekî jinan hebû, tekoşîna feministan hebû, tekoşîna jinên ketkar û karker hebûn, tekoşîna gelek hizbên cuda cuda jî hebûn di asta jinan de. Fakat rêbera bû pêlekî nû li servan pêla zêde kir. Ev pêl çi bû? Pêla di asta aqliyet de guhertin bû. Ne tenê işte ratibekî jin û zilam vekî hev bigirin bû. Ne tenê tekoşînekî ku işte jin wekî mafê qanûnî yasayî werin pejirandin qabûl kirin bû. Wî jî derbas kir, rêbera xwe got pêwîst e ew aqliyeta zilam were guhertin. Da ku jin bikaribin azad jiyan bikin, ji ber wê em dikarin bêjin piştî ku tekoşîna azadiya jin ya li Kurdistanê ya li Şengalê ya li di çar parçeyê rojhilata navîn dest pê kiriye bi fikr û felsefa rêbera bû, tekoşîna heştadarê rengekî nû qezanc kir. Aydin ne tenê rojekî bîranînê ye. Heman demê de rojekî hefle, kêf, xweşî û şahiyê ye jî. Mesela gelek car insan pirs dikin. Dibêjin ve çawa rojekî qetliyamê kiriye rojekî heflê. Heştadarê rojekî qetliyamê bû, işte encama tekoşîna jinan ev e. Em îro encama tekoşîna xwe pîroz dikin. Em îro ew jinên ku berdenên giranbûha dan ji bo tekoşîna azadiya jin canê xwe dan, canê xwe dan ber agir, canê xwe dan ber mermiyan, canê xwe dan beremberî silahên devletê hemûyan. Li beremberî vê hovitiyê ber xwe dan em vê rihê, em vê tekoşînê pîroz dikin. Ji ber wê gelek kes pirs dikin dibêjin taybet ji bo منطقه ما پرسکن دبیجن işte heştadarî rojekî bîranînê bû çawa bu rojekî heflê esas ev serkeftin û destkeftiyê jinan pîrozkirine ji ber wê em dikarin ji bo pirsa ve jî bêjin tekoşînekî bê navber roja me îro jî berdewam dikin. بله شخص اگر تشت آن نزمان نهاجی ام بیشن نو وقتی گویی هشتی آداری روزه که قتل بو روزه که هات جن هاتنا قتل کردن وی روزه چه واجن وسط سری راکر و جن بدنگ کی و بدست کی همو وی روزه راد بنا سرخوا یعنی متخواز لی پرسش تابکم. راستی کی خواه نه هم de piştî ku dîroka dewleta destpêkiriye de hemû am di cîhanê ez dibêjim piştî ku dîroka devletan destpêkiriye destpêkê pêşiya çi hatiye girtin destpêkê pêşiya fikrandina azad ya mirovahiye hatiye girtin mirov dema hîs bike ku nikare azad bifikire wisa difikire ku her tişt zext e her tişt te'de ye nikare ji vê qefesê derkeve hedîm wisa difikire fakat her ku te'de zêde bû mirovahî jî kete nava lêgerînan kete nava lêgerîna azadiyê ew azadî ve çawa pêş bikeve ew rastî ji bo hemû mirovahî derbasdar e fakat herî zêde ji bo jin derbasdar e ji ber ku qefesa ya heft kilîda ji bo jin hatibû çêkirin yekî destpêkê qefesekî hişk bû pişa bû qefesekî rengorenk me berî ve jî bernameyên xwe de behs kiribû jin piştî ku kete ferqa vê qefesê destpêkê fikrandina azad rihê azad kete dewrê jin destpêkê fikirî ku vê qefesê çawa derbas bike piştî ku ev fikra azad çêbû bi xwe re çi anî bi xwe re ciratê anî cesaretê anî cesaret fikrandina çawa yani insan bikare bi cesaret bike cirat bike ku azad bifikire insan cirat bike ku azad bicûlê bi hereket bike
dikare her tiştê pêk bîne. Têkoşîna jinan ne tiştekî sehel bû. Ku ji ber ku jin tenê bi dewletê re têkoşîn nekirin. Jin di heman demê de nêmelê de. Bi zilam re têkoşîn kirin, bi bav re têkoşîn kirin, bi bira re têkoşîn kirin. Çün şoğul ji bo debara mala xwe bikin. Bi xwediyê kar re têkoşîn kirin. Çün medresê ji bo medresê bixwînin. Bi mamoste re têkoşîn kirin. Çün nexweşxanê ji bo birînên xwe sağ bikin. Ji bo nesaxiyên xwe sağ bikin. Ev doktor ji bi mêzekirinekî zayendperest li jinan mêze kir. Bi doktor re têkoşîn kirin. Yani hemû qadên jiyanê ji bo jinan bûn qadên têkoşînê. Îro jî mesela em dema mêze dikin ev zihniyeta ew aqliyeta ku di fabrîqeyekî li Amerîkada 129 jinan bi saxî qetil kir, îro hîn ji jiyan dikin. Aha, herî tanî em pir dûr neçin, em berê xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Tenê ev du mehê talî tiştên ku hatin jiyan kirin em mêze bikin. Erê raste devletên qirker, ê faşîst, ê hêzên hete şevekî çeteyên cihadîst tev digerin. Armanc çi bû? Armanc giştî qetil kirina şoreşa Rojava bû, ama her zêde ji şoreşa jin bû. Qirkirinekî jinan armanc kirin. Em dema rastiya Helebê mêze dikin li Şêx Mexsûd hevala me Deniz Çiya cenaza wî dema ji wê binayetê avêtin xwarê. Ev êrişekî însanekî piştî ku dimrê îşkence li cenaze kirin çiye? Heyfa xwe nikare hilîne ji ber ev têkoşîna jin, ev şervana jin bi ezameta xwe, bi sekna xwe ev zihniyeta zilam, ev aqliyeta zilam tinekir. Ji wê kîna wî heye davêje. Yani jî işte endamekî Daişê ya berê, endamekî heteşê ya niha ev zilam çi kir piştî ku hevalekî jin, şervanekî jin şehîd xist keziyê wî birî, wekî ganîmetê şer bikaranî. Ev kî aqliyet bû? Aqliyeta ku heştê adarê de wê qetliyamê pêkanî û aqliyeta ku îro di meriyetê de ye aynı aqliyetê. û di heman demê de şingalê jî. Di şingalê jî ew rastî tête dîtin jinên ku di malên xwe de tên qetil kirin. Jinên ku bi zorê zilam vê def dide ku xwe bikuje. û heman demê de îro ji devleta Iraqê bigire, devleta Tirk bigire, işte ji Heteşê bigire, ji Amerîka bigire. Kîjan dewletê hebe îro metirsî û gefên fermanên nû li şengalê dixwin. Xwendê ku civaka êzîdî tê hedef girtin, ew qasî jî jinên êzîdî ku işte piştî fermana 2004 bi aqliyeta xwe azad rabûn, mekanîzmayên xwe parastina cewherî ava kirin, meclisên xwe ava kirin, jiyana xwe azad ava kirin, ev jin tên hedef girtin. Ew aqliyet tê hedef girtin. Ji ber wê em dikarin bêjin têkoşîn bi sehelî pêş neket û îro jî her destkeftiyekî me, her serkeftinekî me bi berdelên mezin pêş dikeve. Hîna jî ev têkoşîn berdevam dike, hîna jî aynı aqliyet di meriyetê de ye, fakat aqliyet çû qasî êriş bike jî têkoşîn û destkeftiyê jinan ew qasî xwe dijdîne, ew qasî xurttir dibe, biqewettir dibe û îro jî hîna jî diherîke. Belê ji xwe te anî ser şingalê em bêjin hêzê ku şingal de hatine avakirin. Li dîrokê de heta niha jinên êzidî çi pêşketin jiyan kiriya. Rast e jina êzidî her tim navê xwe li dîrokê daye. Wekû niha çawa keçên êzidî hêzeke xwe ava kiriya û li beremberî her êrîşekê li ber xwe daye. Ya jeşe hate avakirin wekû hêza jinên êzidî û gelek sazî bi navê jinê hatine çêkirin. Her wisa bijin wekî çend û huner bi navê Sitiya Nexşa hate çêkirin. Asayişa jin hate avakirin, gelek sazî bi navê jinê hatine avakirin li şingal de. Yani me dixwast hinekî ji me re ser vê bipeyî. Yani insan destpêkê wê bêje ji bo jinên êzîdî rastî jî ev tişteke ne nû ye. Esas em dema tarîxa êzdayetî mêze dikin, tarîxa jinên êzîdî, jinên navdar yan êzîdî em mêze dikin. Di jinên êzîdî de dîm berxwedan heye. Dîm tevlîbûna jiyanê û pêşengtiya jiyanê kirin heye. Ew ne tişteke nû ye. Ev ne tiştekî ku ji sıfrê ve çêbûye. Em numune bidin ve got çand û hunera Sitiya Nexşa, navê xwe Sitiya Nexşa ji kur digire, ji xwedawenda çand û hunerê û ya Nexşan ya ku di dîrokê de jiyan kiriye, navê xwe ji wê derê digire. Yani jî işte gelek jinên ku belkî em li vir navê wan nikarin bijimêrin yek bi yek, fakat pêşengiya civaka xwe kirine, hem de asta şer de, hem de asta avakirina jiyanê de, ezdayetî de hebûna jin, azadiya jin felsefeyeke. De ezdatiyê de pêşengtiya jin, hûnandina jiyanê ya jin felsefeyekî ye. Ezdayetî de xwedî derketina jiyanê erka jin e. Ezdayetî de berdewamkirina jiyanê erka jin e.
parastina çand û felsefe karê jin e. Ji ber wê jî em dikarin bêjin ew rewş esas di tarîxê de dîrokê de jî hebû. Feqet bi êrişên esas bi bandoriyên fermanan em dikarin wê bêjin ji ber ku heftê û çar fermanên her fermanekî ku hat destpêkê vê aqliyeta jin hedef kirt. Êrîş vê aqliyetê kir. Dema em dîroka fermana mêze dikin erê rastê xwendê civak êzîdî hedef hatiye girtin feqet ji vê zêdetir jin hatine hedef girtin. Jin hatine qetil kirin. Hatine kole kirin di bazaran da hatine firotin. Birêya jin hafıza hatiye hedef girtin. Birêya jin çand û felsefe hatiye hedef girtin. Jinên êzîdî bi bandoriya heftê û çar fermanan bi tadeyan, bi zilim û di heman demê de aqliyeta ku mixabin, sed mixabin di nava civaka me de jî derketiye ku işte jinan piçûk dîtiye, jinan nezan dîtiye. Dema wan tiştana ew rastiyana hemû hatiye kêleka hev jin em dikarin bêjin çîqekî renga xwe jiyanê wan da kiribû. Yani peşengtiya xwe da kiribû, jin wekî işte nezan hatibû dîtin, kêr tu karê nayê bi vî şeklî hatibû dîtin. Feqet piştî 2004 da fermana heftê û çaran rast em ji qetliyam û qirkirinekî pir mezin em ji jenosaydekî pir mezin em derbas bûn. Feqet di kêleka wê de jî em ketin ferqa xwe. Em ketin ferqa xwe me wê rastiyê dît. Heger em xwe neparêzin kes nikare me biparêzin. 12 şervanên ku hatin hawara civaka me û em dikarin bêjin YPG, YPJ ku îro dibin êrişekî pir hovane de ye hate hawara me dervê wî kesek nehate hawara me dît wê demê. Me dît ku em bahweriya xwe heger bi hêzekî derwere bînin em ê ji fermanê derbas bibin. Em ê ji jenosaydê derbas bibin. Çima bi hezaran jinên êzîdî ketin deste. Ji ber ku me nezaniyam xwe biparêzin. Me xwe fêr nekiribû, me xwe neelimandibû. Me parastin vekî karê zilama dîtibû. Yan jî çima her tim didîm siyasetê de zilam li pêş bû. Me digo karê zilama ye, ne şoxlê me ye. Çima mesela yek dikandarekî jin nebû, hebû jî kito kêm bû yanî. Ji ber me digo ew şoxlê zilam e. Yani jî çima işte em bêjin hemû karên jin çand û huner de çima mesela ew jin xwedî li hunerê ye ne wisa, xwedî li çand de çima temburvanekî jin nebû. Hebûn jî kêm bûn. Ji ber me şoxlê xwe nedidît. Feqet piştî fermanê, piştî tevgera azadiya jin hat tevir. Piştî ku fikr û felsefa rêbera û şervanên rêbera xwe hatin şingalê rastî ji wekî jinên êzîdî me ji şêrbûnekî nû jiyan kir. û me ferq kir ku çû qasî em xwe zane bikin em ê ew qasî xwe li jiyana xwe derkevin. Em çû qasî xwe birêxistin bikin em ê ew qasî bikaribin vê jiyanê biparêzin. Em ê pêşeroja zarokên xwe jî em ê pêşeroja jinên şengalê, jinên êzîdî jî em ê bikaribin biparêzin û şengal carek din bi fermana re rûbirû nê. Avakirina YJŞ servê encamê bû. Îro belkî devleta Iraqê işte evekî nû daye dest pêkirin, cewekî nû daye dest pêkirin ku işte wekî YJŞ wekî işte rêxistinekî ya ne ayrî axa Iraqê ye dide nîşandan. Feqet rastiyekî xwe heye hemû endamên YJŞ keçên vê axê ne. Me berxwedan ji vê axê em fêr bûn. Em berxwedanê ji fermana fêr bûn. Em berxwedanê ji çand û bahweriya xwe fêr bûn. YJŞ encama neticeya wê rastiyê ye. Ne ji ezmana hatiye, ne ji fezayê hatiye. Ji vê axê welidiye, ji vê axê derketiye. YJŞ de encama dersekî mezin ku ji fermana heftê û çaran me derxist. Rastî jî mesela em hîna jî pir cara serenî münaqeşe dikin. Heger jinên me bizanibûye xwe biparêzin ne diketin destê Daişê de. Ne diketin û îro hîn jî ji 2500 zêdetir jinên êzî de aqibeta we ne diyar e. Me vê rewşê jiyan nedikir. YJŞ de encama vê dersê de hate avakirin. û îro bi hezaran şervanên xwe hebûna xwe diparêze. Asayişa Ezîdxanê işte bi salan hebû feqet asayişa jin. Em bikaribin müşkilên mujtema xwe bi xwe çareser bikin. Çima müşkileyekî jinan bi aqlê zilam were çareser kirin? Çima müşkileyekî jinan biçe gel dewletê ku tenê zilaman xelat bikin, ne ceza bikin? Ne îro? Mesela îro jinek te kuştin, işte zilam tê girtin, devleta Iraqê ne vê zilamê ceza dike? Vê zilamê xelat dike. Yani rojekî heger hebin numûneyekî wê ku zilamekî ji ber kuştina jinekî cezayekî girtibe, zindanê kiribe. Tişteke wisa nîne. Asayişa jin li ser vê esasî sûcên ku li beramberê jin tê kirin. Sûcên ku li beramberê vê civakê tê kirin bikaribe. Xwe li milleta xwe derkeve, xwe li jina êzîdî derkeve bi vî şeklî aramî û kêfxweşiya ku nava civakê de ava bike li ser vê esasî hate ava kirin. û her wiha wekî we gotî jî mesela meclisên me jinan heye îro
هول ددن komînên xwe ya ku gund bixwe işte bajar bixwe tax bixwe û her wiha çi heret bixwe bikar bi xwe rêve bibe. Di warê aborî de, di warê parastin de, di warê perwerdê de, di warê tenduristî de, di warê ekolojî de meclisên me jinan serve esasî hatin avakirin û îro kar û xebatên avakirina komînên jinan dimeşînin. Çand û hunera me li ser esasê çand û hunera jin ya qedîm carekî din zindîkirine hate avakirin û îro bi gelek berhemên xwe di dinyayê de tête naskirin. İşte xebatên me jinolojî ji bo ser esasê zanekirin û pêşxistina civakê hate avakirin û îro di dinyayê de tête naskirin. Xebatên me perwerde, tajê her wiha yani em dikarin geleke numuneyan bidin ama piştî heftê fermana heftê çaran em ketin vê ferqê. Her ku me xwe birêxistin kir em mezin bûn. Her ku me bi xwe rêxistin kir ji xwe baweriya me zêdetir bû. Her ku me bi xwe rêxistin kir ev riha heştê adarê ya ku işte beriyan ha 105 sala zêdetir hate jiyan kirin li şingale zindî bû. û ev riheyê ku bi hezaran salana esas di jinên êzîdî de hebûn carekî din zindî bû. Ve jinekî nû bû di esasê xwe de ji bo jinên êzîdî. Erê jinên êzîdî dîrokê de bi nav û dengin fakat ev bi nav û deng bûyîn îro bûye îlhama giştiya ciyanê. Em ji êdin vê rastiye bizanibin em jinên êzîdî ne tenê ji bo fermanan verin rojeva cîhanê. Ne tenê dîn bi qirkirin û kuştinê em verin rojeva cîhanê. Îro mesela dem em di nav şengarî de digerin. Em bi jinan re işte galegalê dikin em vê rastiyê dibînin êdin zimanê jinan ne belengaziye. Zimanê jinan ne bêçaretiye. Zimanê jinan ne ew tiştek ku bêje em ê tê tene kuştin em ê ji fermana derbas bin. Na. Jin vê carê dibêjin em ne jinên êzîdî ya beriya 2014 ne em dîn êdin dixwazin em xwe biparêzin em dizanin em ê xwe bi çawa biparêzin ye şeme heye asayişa me jin heye sazî û dezgehên me hene destkeftiyên me hene û em ê van destkeftiyan heta talî biparêzin em dikarin bêjin jinên êzîdî ev 12 salê derbas bû ya piştî fermanê û beriya wê najî esasê xwe de bi hebûna xwe dikarin xwe biparêzin û ber bi xwebûyînê ve biçin. Îro mesela gelekî destên ku dixwazin vê ruhê xera bikin hene. Geleke dest hene ku dixwazin vê ruhê xera bikin vê yekitiyê xera bikin. Rastî jî dixwazin xera bikin. Ne mesela Merbakur Rojhilatê Sûriyê dît, Rojava dît işte pêvajoyekî entegrasyonên hal wê derê te jiyan kirin. Çi dibêje işte YPG kabul dike, Qesedê kabul dike, YPG kabul nake. Çima ji ber aqliyetekî cihadîst e. Hebûna jin ji bo xwe xeterî dibîne. Dibêje YPG wekî qewetekî jin wekî cêşekî jinan ez nikarim kabul bikim. Aynı akliyet îro li Iraqê jî heye. Aynı akliyete. İro mesela yejeşe vekî muhattabekî giştî de kabulkirinê de hem mixabin zilam di nav mujtema me de jîna aynı zehmetiyê jiyan dike ku jin vekî komtan, vekî fermandar, vekî şervan kabul bike û hem jî aqlê dewletê jî aynı müşkilê jiyan dike. Me jinan tu destkeftiyan xwe bi sehelî bi dest naxist. Me berdel da, me êşkişan, em rûbrûyê tehdê hatin, zimanê piçû xistinê, me her tiştê dît. Fakat me tekoşîn kir û me bi dest xist. Îro jem di pêvajoyekî merhelekî bi vî şeklî de ne ku em ê berxwe bidin beremberî her tiştekê. Gotinên xerab, êrişên ya dewlet, êrişên ya zilam, êrişên ya gefên ku li Tirkiye li ser şingalê dixwe, gefên ku li Heteşe li ser şingalê dixwe. Aha ew daişiyên ku anîne ku destê wan di fermana me de heye. Ew daişiyên ku anin işte li Iraqê bicîkirin destê wan di fermana me de heye. Yan jî kampa holê ku işte êdin wisa çawa kontrolekî sertete nema bi hezaran daişî reviyan berê wan dan ku derê nediyare. Em ê li beramberî hemûyan. Çawa di dîrokê de me berxwe da, çawa sitiya Nisra artêşa jin ava kir û şenga li beramberî fermanekî paras, çawa Zarifa Osê li gunda xwe hilhiland û ev zilamana hemû rakire şer, çawa di fermana 2014 da fermana heftê û çaran de Dayî Gulê û Leyla Dimo û gelekî jin berxwe dan sîlah rakirin hilhilandin û civakê rakirin serpiya. Îro em ê bi vê ruhê hîna jî berxwe bidin û em ê hewl bidin her rojê me bibe heştê adarê. Ne tenê salê rojekê sala têkoşînê û berxwedaniyê êdin ji bo me bûye her saeta jiyanê, her keliyekî, her lehzeyekî jiyanê bûye lehzeya têkoşînê em dikarin bêjin em ê vê ruhê re jiyan bikin.
بله هم جد خوازم که همو روش بنا روشت جنه و روش جنه جهانی همو کاجیانی اف روش نبی روش کت تنه یعنی اش جنه ایزدی و ین کرد و ین عرب و هر جنه کت که درجی به بخواز به کار بکا یعنی ام جد خوازم وکا هشتی آداره به روشا جنه جهانی همو کا نتنه هشتی آداره بلکو سال هموشی به مروه واهیه هر سانه که ام بیجن نها بری خواب بدنه ده ایریش جاره که دیگه سر هزین شنگاله هر وسط دیسا جنه ایتا هدف گردن لوی ایریشه ده يعني أو راستي كي خوي ما بريج بحث كر نها دولت عقليتها دولت عقليتها ظلام هرتم دخوازه جن محتاجي به تو جاری نخوازه کو جن سر بخوا به یعنی جن نوا تکوشی نخو بخوا دبی تو جاری نخوازه کو زانبون جن د پیشیا یزنم دبی او دولت به او هیزکی چته به او مخابن دناوا جواکه د عقلیت ازنم بی هر تم وسایم اجبر ویج مبری نهاجی گود دروجاوی کردستانی د جدما ایریش تسپیکرین یا کو تسپیک هدف هاتا گرتن جنبو شروانی جنبون işte mesela em dikarın numune ویج بدن لطبقه دما چته دکبرن طبقه دسپیک سازیم کو تین تشوتاندن سازی جنانه Yani mesela Kobani despeki eriş dama dikin der doğruya gündevarin Kobani dama dikevin malada despeki jinan te hedef girtin. Ev dimen berçave mahammiya kavmi. Du jinin şervanin ya peje hatubun girtin ve ki kola dukhastım van jinana bifroşin. Mesela vana dit. Yani ev akliyet din jinan hedef digre. U dama amiro du zivil sarrastiye şengale şengale aynı revşeye. Ma gotiyam. بونا جن برخودانا جن خو باوریا جن تشتك وكي جبوز لامتي خطري تديتن اجبر به دولت عراق دمايرو işte هناك مناقشه دك در حق شنغالي د بيجي işte پیوسته هر تش گریدای شنغالي به دما ما خو سپارت هزکی در و مدید شهاد سریمه وراستی جه افجبو جن دو قد زیده تر در باستاره هفته فرمان هفته چهار نه تاریخی کی دوریمه 12 سال پر وقتی کیمه ایرو هگر ما اولهو پاراسنا شنگالی مجاری کدن سپارت هزه کدن چه هزب فرق نکه مجاری کدن سپارت هزه کدن ما هزا خوی جوهری دفجه برده قاندی جواکی حتی جواکی زیده تر اما جن جارکدن ببن هدف اما جن جارکدن ببن هدف اما نهیلن دست کفتین ما دوی استیده ورجیان کرد یعنی اما نهیلن مجلسین می جنان دناوا سازی و دزگین رببریا یا idari de ciye xo bigirin. Em vê rastiye dizanin. Ew ê nehêlin artêşa me jin yejeşe di nava vê nizamê de ciye xo bigirin. Ew ê nehêlin asayişa me jin di nava giştî nizamê de ciye xo bigire. Ber ew aqliyet wê tiştê nake. Qebûl nake. Ha, heger dixwazin jiyanekî azad û aram heger Iraq peyvê tiştê de be wê deme destpêkê pêwîst e hebûna sazî û dezgehên jinan artêşa jin asayişa jin qebûl bike. بله گهدارت هجام گهانه داویا برنامه خواهد برنامه کی تریش برنامه امر که بمین دناب خیر و خوشیه دم باشم